Berzbûna pileyên germatiyê bandoreka berçav li xelkê kiriye û bi taybet li naverast û başûrê Iraqê. Ji ber ku li zorbey bajaran ji 40 derecan borî ye. Ev e di demekî de ye xelkanek heye li ber tavê kar dikin wekû kirêkar, her wesa ew kesên kerestan difiroşin li ser cadan. Bêguman bajarê Mûsilê ji evê şepola germayê bêbehir nebûye û xelkê kasibkar zêdetir ketiye ber germayê. Em li ber tavê li nêzîk Cama Nebî Yûnis kar dikin. Sê bera me tava rojê ye. Em neçarîn wesa kar kin wekû hûn dibînin. Xelk ber tava rojê karê xwe dikin. Belê, berzbûna germayê bandorek berçav li me kiriye. Ev sale germa gelek berz bû, ne wekû salên borî. Dar û keskatî gelek kêm in, li Mûsilê rojane toz dibarît. Germayê kartêkirin li xelkî kiriye û bi taybet xelkî sade ew ên ser cada kar dikin ji ber ku hejar in. Nebûna roberekê berfireh ji daristan û keskatî êk ji hokarên serekî ne ku germaya Mûsilê bigehîte 45 derecan. Her wesa kêmiya baranbarînan jî êk ji egeran e. Sebaret berzbûna pileyên germayê li bajêrê Mûsilê salane ev werzê germayê li ser bajêrê Mûsilê dadihêt û kartêkirineke berçav diket. Bi awayekî giştî kêmiya keskatiyê li Mûsilê êk ji egeran e ku pileyên germayê berz bin. Beriya du salan zêdetirî 900 milîmên baranê li sinorê parêzgeha Neynewa dibarîn. Lewma pileyên germayê di werzê havînê de gelek berz nedibûn berawird digel îsal, ji ber ku îsal 150 milîmên baranê barîne û bûye egerê kêmiya ritobê û nebûna keskatî û berzbûna pileyên germayê bi awayekê berçav. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.